Abucan Kobanî. Dîmen biecibînin. Çîroka padîşê û dîk. Dibêje padîşa kevîye sibê berî ku rabe bi dengê dîk bi xwe dihesiya, aciz dibû ji dengê vî dîkî. Sibe sibe berî ku rabe dîk li derva ban dike û dibêje. Padîşa ban kesekî dike dibê ji min re wî dîkî bigirin bînin cem min. Derin dîk digirin dînin nînda padîşê, padîşa ji dîk re dibêje, Tu sibe sibe ban dike, ez bi dengê te bi xwe dihesim, ez nikarim têr rakevim. Careka din nebî nebî tu bankî, ku tu bankî ez ê serê te qut kim te şerjik. Ji îro şûnva tu dike mîna mirîşka bî. Dîk dibe paşayê min, çito mîna mirîşka bim? Ez dîk im, sibê ban dikim, tebîetê min veya ye. Dibe tu zanî, serê te qut kim lê tu mînê mirîşka bi ban nekî. Dîk difikire, mecbûr dimîne, dibe ya sebûr ya Allah, mîna gotiye. Dîk cem xwe de dibêje ez ê niha qebûl kim, tu pişt re belkî em rêbazekî bibînî ez ê dîsa tebîetê xwe jiyan bikim. Dewam dike dîk mîna mirîşka hereket dike. Di piştî fetrakê padîşa dîsa li dîk manan digere. Yekî dişîne dibêj min re wî dîkê bînin cem min. Derin dîk digin tînin cem paşê, paşa jê re dibêje tu dîkî lê mirîşkî. Dîk newêre bêje dîk im. Dibe axayê min ez mirîşk im. Wê gav paşa jê re dibê wextê ku tu mirîşk e lazim e tu hêka jî bike. Ji dîk re dibêje. Dîk gelekî aciz dibe, çetiniya xwe dere, zora xwe dere lê tiştek ji destê xwe nayê. Tiştek ji desta nê, dibê axayê me ez ê çawa hêka bikim? Ez dîk im, ne mirîşk im hêka bikim. Erê min ji te re gotiye ez mirîşk im hema nika hêka bikim. Padîşa jê re dibê wextê tu hêka neke ez ki serê te qut kim. Wê gav dîk li serê xwe de lê dixe. Dibê wê xwelî li serê min be. Min destpêkê min xwe mirîşk qebûl nekiribiya bira qey ji serê min jê kira. Min destpêkê mirîşkbûn qebûl kir, min dev ji dîkbûna xwe berda û hat gihîşte vê derecê ku îro jî ji min re dibê tu îca dikê hêkan bike, ez ê ji to hêkan bikim û ji min re dibê tu hêkan neke ez ê serê te qut kim. Dibê min ê destpêkê mirîşkbûn qebûl nekiribiya, bira qe jî serê min jê biya, çêtirî min xwe kire vî halî, min xwe kire mirîşk, di pişt ra jî ji min ra dibê tu hêka bike ku hêka nekî jî ki serê te jê kin. Erê. Hevalên hêja û delal gelek mana dide va tişta. Merî siftah serê xwe ji dijmin re deyne, dijmin her were wê pê li serê meriya ke. Dibê meriv destê xwe bide hev, ti car serî ji dijmin re da neynin. Meriv nebêje dijmin li vî bajarê hanê dixe û tade me nade tiştek nabe. Merî nebêje li der hanê êrîş heye û li ser me tune ye tiştek nabe. Ji bo vê yekê gotina pêşiya dibêje, Dijminê te bû pira jî di ser re derbas nebe. Û dîsa gotinek pêşiya dibêje, Dijminê bav û kala nabin dostê lawan. Û dîsa gotinek pêşiya heye dibêje rê dibi bost, dijmin nabe dost. Saeta we jî xweş we heta vê derê li min guhdarî kir. Dest û dilê we sax be, saeta we xweş be. Hûn dikarin vî dîmenî ji hevalê xwe re jî bişînin û li şîroveyê hûn jî nêrînên xwe binivîsînin. Dest û dilê we sax be. Saeta we xweş be, bimînin di xêr û xweşiyê de, saxî û selametiyê de. Pir xweşay pir xweşay ev dinya min pir xweşay Pir xweşay pir xweşay Kurdistana min xweşa Pir xweşay.